Belê temaşevanên hêja di van kêliyan de heftemîn festîvala govendê ya Şehîd Ronahî Bawer li bajarê Qamişlo dest pê dike. Komên govendê yên cuda cuda li seranserî Rojavayê Kurdistanê û li gorî zanyariyan çend kom jî ji Başûrê Kurdistanê derbas bûne berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê da ku beşdarî heftemîn festîvala govendê ya Şehîd Ronahî Bawer bibin temaşevanên hêja ev festîval festîvaleke govendê ye wê ji bo dema sê rojan berdewam bike hema hema niha di van kêliyan de li Parka Azadî ya li bajarê Qamişloyê dest pê dike ji bo ku em rewşa li wê derê nas bikin û di heman demê de komên beşdar wê çi berheman pêşkêş bikin û ji komên Kurdistanî jî kî beşdar in ez ê hema bi awayekî raste rast berê xwe bidim Parka Azadî wê hevkara me Bîrvan Qasim Li gel me be Bîrîvan tu gelekî bi xêr hatî tu ji me re behs bike. Festîvalê dest pê kiriye yan na çend kom beşdar in wê berhemên çawa pêşkêş bikin û bi giştî plansaziya heftemîn festîvala govendê ya Şehîd Ronahî Bawer çi ye em li gel te ne tu ji me re behsa zanyarî û detayên wê festîvalê bikî. Belê serkeft silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan ji xwe îro ji heftemîn festîvala şehîd Ronahî Bawer li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî him em bibêjin ji çar parçeyê Kurdistan weke Başûr û Rojhilat jî kes beşdar bûne. Ji xwe dirûşmeya wê jî her govendek çîrokek e û her çîrokek jî dîrokek e. Îro di bin vê dirûşmeyê de heftemîn festîvala Şehîd Ronahî Bawer li Parka Azadî ya bajarê Qamişlo tê pîrozkirin bi beşdarbûna bi sedan ji hezkiriyên em bêjin govendê xelkên bajarê Qamişlo, saziyên civaka sivîl û gelek kes jî beşdar bûne. Ji xwe hin kes ji derve jî beşdarî nava festîvalê bûne. Rastî jî îsal em bibêjin guhertina ku di vê festîvalê de ew e bû ku Kesên ji dervî em bibêjin Rojavayê Kurdistan jî îsal beşdarî nava festîvalê bûne. Serkeft anha yek endama Komîteya Amadekar û him jî Hevseroka Tev Çand ya Bakur û Rojhilatê Sûrî Birêz Simeya Mihemed em te spas dikin ser vê derfetê. Îroj heftemîn festîvala Şehîd Ronahî Bawer dest pê dike. Bi coş û heyecanekî çawa hûn vê festîvalê pêşwazî dikin? Em bibêjin cûdahiya îsal ji salê derbasbûyî çi ye? Ji xwe di serî de em festîvala Heftemîn ya govendê ya Şehîd Ronahî Bawer taybet em li gelê xwe yî pîroz dikin û malbatê şehîda û rêberê xwe rêberê gelê Kurd dikin. Ji bo wê bi rastî wata wê pir li cem e. Hûn dibînin yanî rast e her festîval hat lidarketin lidarxistin ama ev festîvala me cuda ye. Li em bêjin ser asta her çar perçê Kurdistanê bû. Ama di vê derê de Başûrê Kurdistanê jî komek jê tevlî dibe. Û di hundirê Sûrê Sûrî jî dî me dixwest çend komê me bi taybet ji bo di vê derê de ciyê em bêjin ciyê xemgîniyê jî wê komek ji Siweydayê jî tevlî bibaya ama mixabin nehiştin ev dijminê dagirker got tevlî vê festîvalê bibin ama bi rastî jî dîsa kêfxweşiya xwe anîn ser ziman peyam jî ji me re çêkirin gotin wek em li vê derê ne bi rastî em em silavê xwe ji vir dişînin hewê derê ji wan re. Helbet me dixwest Rojhilatê Kurdistanê jî tevlî bibe, Bakurê Kurdistanê jî tevlî bibe. Ama dîsa jî em xemgîn nabin. Heya ku em festîvalê xwe û xwedî li çand û hunera xwe derkevin, em ê her kesî tevlî bikin. Li vê derê jî ji ber ku çima em dibêjin tu kes nikare çanda me qir bike, hunera me qir bike. Ji bo wê jî em ê bi govenda xwe em ê her derê xwe rêzgar bikin, her çar percê Kurdistanê rêzgar bikin. Yanî bi rastî cê. Kêfxweşiyê yê niha hûn dibînin 24 kom tevlî vê festîvalê dibe. Bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi cil û bergê xwe Aşûr, Siryan, Ermen, Kurd, Ereb û helbet ji Başûrê Kurdistanê jî tevlî dibin. Gelek spas bo te û vê derfetê. Em jî kêfxweş in ku niha kanala me Rojava TV li vê derê spasiyek germ ji bo we. Gelek spas bo te. Belê serkeft xwe anha jî endama koma Şehîd Welat jî li gel min e. Ez dixwazim bi kurtasî peyama wê jî bigirim ger kerem bike vê derê kerem bike vê derê. Îro hûn wekî koma Şehîd Welat bi kurtasî em dixwazin peyamê we bigirin bi coş û heyecanekî çawa hûn beşdarî nava festîvala Şehîd Bawer Ronahî bûn. Ji xwe destpêkê em xêrhatina hemî mêvanê me ku ji derve hatine em bi coşek pir mezin em tevlî vê mehrecanî bûne ya herî kêfxweş ji me re ku li bajarê me hatiye lidarxistin. Ji xwe ve heye sê meh em heziriyê wê dikin rojane. Em coşekî tevlî wê bûne û em gihane wê coş bûnê. Gelek spas bo te. Belê serkeft xwe bi vî awayî bû rastî jî îroj. Tevahî pêkhate bi cil û bergê xwe beşdarî nava heftemîn festîvala Şehîd Ronahî Bawer bûne. Çi em bibêjin ji Tebqa, ji Reqa, ji Kobanê him jî ji Dihokê jî îro beşdar bûne. Ji xwe wê festîval sê rojan dewam bike. Ji xwe anka çend kêliyê din li vê derê wê festîval were destpêkirin. Ji xwe axaftina destpêkê ya komîteya amadekar heye. Piştre êdî li vê derê koma Yekîneyên Parastina Jin YPJ wê govendê xwe li vê derê pêşkêş bikin. Piştre êdî wê mehrecan were destpêkirin. Baş e, diyar e wê çalakiyeke dewlemend be. Gelek spas bo hevkara me Bîrvan Qasim ku ji cihê festîvalê ji Qamişlo li gel me bû. Spas bo te û bo mêvanên te.